ڕۆژتان باش بینەرانی هێژای بەرنامەی گەلی ئازاد. یەکینەکانی پاراستنی ژن یەپەژە ئیمڕۆ گرنگترین و بەهێزترین هێزی شەڕکەرن لە دژی داعش لە ئاستی جیهاندا. بەرخۆدانی ژنان و سەرکەوتن بەسەر داعشدا لە بەرخۆدانی کۆبانیدا سەلمێنەری ئەم ڕاستیەیە. یەکینەکانی پاراستنی ژن یەپەجە چییە، کەی دامەزراوە و ڕۆڵی ئێستا و لە داهاتوویدا چی دەبێ؟ ئەم پرسیارانە ڕاستەوخۆ ئاراستەی بەڕێز نەسرین عەبدوڵا فەرماندەی یەپەژە لە ستودیۆی گەلی ئازاد دەکەین. بەڕێز نەسرین بەخێرهاتی. زۆر سپاس بۆ سەرکەفتی من. بەڕێز نەسرین پرسێکی کە پڕ باڵکێشە، ژنان لە دەستپێکی شۆڕشی ڕۆژاوا لە 2011 لە هەر عالیەک بەشدار بوون، عالی سیاسی، جڤاکی و عەسکەری و لە ناو یەپەگە بتایبەتی ڕۆلێکی مەزنی وان هەبوو، لێ پشتی وی یەپەژە هات ئاواکردن. چما یەپەژە هات ئاواکردن؟ مطلقا تێکوشینە کو di şoreşa Rojavayê Kurdistanê hatî meşandin beşê wê herî girîng yê ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê kire garantiya serkeftinê alî wê tevlîbûna jin bû. Gîşte astekî ku şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi şoreşa jinê were danasîn. Yek ji beşê herî girîng yê ku weke gavên stratejîk hate destgirtin ew jî qada parastinê de ku jin xwe bi dê avakirin xwe bi rêxistin bike. Avakirina hêza parastinê yê jinan ne ji bo ku biçe li hemberê DAIŞ şer bike yan de hêzên terorîst şer bike. Çunku wî wextî evna nebû jî. Alî wî stratejîk di vî milî de hate girtin. Yekîniyên ku karibe mafê jin biparêze. Ev çi di qada siyasî de be, çi di qada civakî de be, em bêjin çi di qada çandî de be, çi di qada maf de be, çi di qada bedenî de be. Çunku êrîşê ku li ser jin dihatine meşandin, evna ne ji bo parçê Rojava tenê ez dibêjim, ji bo her ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û di nav de jî ji bo tevayî jinê ku Sûriye de bîle jiyan dikin. Êrîşê ku bedenî ser hate çêkirin, jin di bin qetlamekî de bû. Ku bibe hêza parastina bedena wê jî. Di aliyekê din de jî di felsefa parastina rewa de zanebûnek were pêşxistin û ev zanebûn ji bo tevayî civakê bê. Eger ku jin navê qadî de cihê xwe negire, wî wextî tê manî civak navê qadî de cihê xwe nagire. Çiku jin civakê temsîl dike. Eger ku mafê xwe parastinê ji bo jin werê misogerkirin, mafê parastina zaroka jî tê misogerkirin. Mafê edaleta yanî hebûna edaleta ji bo her kesî jî were misogerkirin. Ji bo navê jî tenê yekîneyên parastina jin weke hêzekî leşkerî lê mêzandan mutlaqa wê şaş be. Çiku alî wê felsefîk jî heye. Alî wî fikrî jî heye. Em bêjin alî wê ku karibê zanabûna xweparastinê jî pêş bixe ew jî heye. Û di nav de jî cîhan îro di di krîza desthilatdarî û sultewiyeta artêşan de fetisî. Û ev qas karîsî ku îro mirovatî jiyan dike dizîvirê ser felsefa artêşên ku her tiştî karê pêlê bike tenê ku bixwazibe bigihîje dagirkeriya xwe û bigihîje desthilatdariya xwe. YPG di felsefa xwe de dixwaze mefhûmê artêşan bide guherandin. Ew jî artêşa bike tenê hêza parastina nirxên civakî, hêza parastina nirxê mirov, ne tiştekî din. Birêz Nesrîn yanî ew balkêş e. Te li semînarên jî ke li Stockholm yanî min li wir bûm godar kir eynî tişt got ke YPJ dixwaze tradîsyon yan nerîna leşkerî bi giştî û li hundirî leşkeran biguhere. Yani wekû bêjîn heta êsta leşker çawa dêt awakirin ji alî serbazî dixwaze ew nerîn bigore. Ez dixwazim bipirsim ke birêk zêdetir berfire yanî ew guhartin li çi astek de ye? Yanî ew guhartinê ke YPJ dixwaze li hundirî esker û eskertariyetî yanî bêjîn li hundirî erteşêk çêbike çawa ye? Em pê bawer in. Cihê dagirkerî tê de hebe azadî nîne. Cihê desthilatdarî jî hebe azadî nîne. Ev ji bo civakê jî wî rengî ye û ev na ji bo mirov jî wî rengî ye. Ji bo navê na jî ji bo tu karibê civakekî demokratîkî bidê avakirin, ji bo tu karibê civakekî azad wek hev bidê avakirin û di nav de insanekî azad mutlaqa gereke di qada. desthilatdarî û dagirkeriyê de hêza ku vêna pêş dixe tu gereke wêna berteref bike. Tabi evna meseletekî bedenî ve girêdayî nîne. Meseletekî zihinsel e. Eger di warê zihniyetê de te değişbûn neda çêkirin, guherandin te neda çêkirin, wê wextî her tim ev her du tiştên ku karîseta bi xwe re dixuliqîne berdewam be. Û me me ji xwe dest pê kiriye. Me ji xwe dest pê kir. Îro di nav hêzên parastinê Rojava weke Yekîneyên Parastina Gel, weke Yekîneyên Parastina Jin îro bi vê felsefê ji xwe jiyan dike. Pratîka wêna jî di ortê de derdikeve. Yek hemû cihên ku hatî rizgarkirin pêşxistina parastina rewa û mefhûmê wêna ew jî di aliyê zihinsel de û psîkolojîk de û ruhsel de di aliyê gelê ku li ser wê coğrafyetê jiyan dike ku ew bi xwe mekanîzma xwe ya xweparastinê bide avakirin. Aliyekî din de jî tenê wek armanca parastina wê axê bi vêna hem tekoşîn dike hem bi vêna jiyan dike. Pratîka wê de zaten diyar e. Çku piştî her qad tê rizgarkirin ev qad ji civakê re tê teslîmkirin ku civak bi xwe karibe rêvebirtiya xwe di wê qadê de bike. Ne em tê de bikin. Tenê rola me çi ye? Em ji bin dagirkeriyê vê axê rizgar bikin û em karibin parastina wê nabikin. Feqet yê xwe bi rêve bibe, gel bi xwe be. Ev ne yek ji faktorê herî girîng e ku heta roja me îro weke mebde em ser dimeşin û em ê ser bimeşin jî. Dido tiştê ku me pêş xist ku em karibin di vê qadê de wekheviya jin û zilam jî dest bigirin. Di artêş gelek artêş hene û gelek artêşan de baskê jina hene. Lê baskê jin tenê bi karên îdarî ve mijûl dibin. Û heta li wê derê nav karê îdarî de jî derecê îlm jêrtîrê zilam in. Ev na jî dihêlê ku her tim nav vê qadê de desthilatdariya zihniyeta zilam jî hebe. Eger desthilatdariya wî di aliyê merteba de hebe, alî ev tê manê ku di alî zihinsel de heye. Ev jî rê li pêşiya jinê ve nake ku karibe guherandinekî bide çêkirin nav artêşan de. Heta nav wa artêşan de gelek îsbat hene. Di gelek welatên ku herî xwe pêşketî dibînin di aliyê çanda leşkerî de jin tê de duziya herî jor de tê perçiqandin. Ji tacîza bigire û ji tecawuza bigire û ji heqê xwarin bigire. Lê îro di nav me de weke hêzên parastinê gel weke hêzên parastinê jin jin xweser yekînê xwe daye avakirin û ji sedê niha 45 jin e. Di qada parastinê de û di nav vêna de jî merceyeteke wê ya xweser heye derheqê xwe de digihîje biryarê. Ev ev xweserîtiya hêza parastinê jin îro di Rojavayê Kurdistanê de hêliştiye pêşiya çandekî nû erê vekir. Ew çand jî ku di qada xweparastinê de jin xwedî maf be ku parastina xwe bike. Û tebî ev nav giştî hêzên xweparastinê de wek hem YPG wek hem YPJ êdî ev çand hatî rûniştandin. Baş e ew çiqas yanî tesîr yanî bêjin karîgeriya wî li ser civakî Kurd heye. Dizanîn civakî Kurd wekû her civakekî din ê Rojhilatî Navîn ji arî mêrsalarî yanî kultûrekî dirêjî wisa heye. Lê em dibînîn ke jinan YPJ dêt yanî awakirin û bi zihniyeteka serbixwe ya jin leşkerekî serbazî yenî eger li wî alî em binerîn demeşêne. Lê ew çiqas yenî tesîr kiriye di ser nerînî civakiya a gel ke bo nimûne bûna YPJ û berxwedanê YPJ. Niha ev ev tişta ku di di qada parastin de xwe da pêş Hem di aliyê jin de hem di aliyê zilam de û hurmeta ku ji hevdu re nîşan dan dan ji mafê hev re û baweriya we bi edaleta hevbeş ev her ji tevî nav civakê de bandorekî xwe gelekî mezin bike. Tevlîbûna jin di vî astî de ji hêzê parastina jin re aslında îfada pêşketina pêşketina zihniyeta wê civakê jî dike. Çima? Dibê destpêka wê de hinekî zehmetî û zorî me dît ku jin em karibin ji civakê bigirin û tevlî vê hêzê bikin. Çunku em civakekî fewdal in. Urf û adetên me hene, meseletê me eşîrtî heye, yanî çandekî wê civakê muhafazakar heye. Ev hinekî zehmetî da çêkirin. Lê hem yek xwe îspatkirina jin di vê qada parastinê de ev yek, di do jî hurmeta ku di aliyê zilam de ya ku qezenc kirî ev hêlişt ku civakê de bawerî werî çêkirin ku jin garantiya qada parastinê jî û ku jin karê bikê jî. Ev her du faktor hêlişt ku îro civak pir bi hurmet nêzîkî biryarê keçikên xwe bê ku tevlî hêzên parastinê be. Dibê qismek malbat de hê ew tirs heye. Yanî em bixwazin em nexwazin qada parastinê wek qadên din e. Çku qadekî şer e. Şehadet jî tê de çêdibe. Ev wek dayik, wek bavik dilê wan zarokê avê dibê tiştekî wisa yanî carna tiştên wilo hinek alî hinek malbata de derdikevin. Ne ku manê nadinê de hestekî nazik nêzik dibin. Lê weke çandakî êdî hatiye rûniştandin ku êdî hurmetê bidin biryara jin ku karibe di vê qadê de cihê xwe bigire. Tabii ev ji bo me tiştekî gelekî mezin e. Yê din îro pêşengîtiya jina Kurd e. Qehremantiya ku di saha parastinê de pêş ket, hurmeta tevayî civakê jî kesb kir. Êdî civak hêvî xwe bi jinê ve tê girêdan. Êdî civak parastina xwe pê dibîne. Êdî civak êdî pey jiyankirin bi edalet dikeve. Tabii ev çandekî nû xwe re da xulqandin. Ev exlaqekî nû xwe re da xulqandin. Civakekî eger di alî çandî de, eger di alî exlaqî de bi ser bikeve, wê wextî ew civak nêzîkî azadî dibe. Ruhsel bigire, psîkolojî bigire, fikirsel bigire, heta bîle bedenî bigire yanî. Tevî evna tiştekî gelekî girîng e ji bo civaka me ya Kurd. Bes dixwazim vir de jî bêjim, evna ne tenê ji bo civaka Kurd jî em dibêjin. Hemû civakên ku li ser axa Rojava jiyan dikin, çi Ereb bigire, çi Ermenî bigire, çi Çerkes bigire, çi Suryanî, Aşûrî, Çeçanî, yani em bêjin hemû netew kêm netewê ku li ser wê axê jiyan dikin, êdî ev çand nava de jî hatiye pêşxistin. Baş dixwazim wê pirsyar bikim. Dizanîn yanî bi taybet Kurd yanî mêjûyekî pir dirêj heye li tevlîbûna jin û hem li Bakur û bi taybetî li Rojava ji li destpêkî 2011 yanî jin li her alî tevlî bûn. Lê ew yanî ew tevlîbûna jin bûnî YPJ bi giştî berxwedanî jinan dizanîn ke êsta hêzî here mezin yanî li Kurda pêk dê li nav li nav YPJ. Lê ew karîgerî û tesîrê ke li ser ke li ser pêkhateyên din wek Turkman, Çerkes, Ereb, Ermenî, Suryanî pêkhateyên Rojava li ser wan çi karîgeriyek hebûye? Niha YPJ hem de YPG jî em bêjin. Niha taybet ez ji bo YPJ bêjim wekî hêzeke enternasyonalê hatiye. Min bi hêkatî behsa exlaqa nû kir, çanda nû kir. Di nava civaka de jî ev tişt hate pêşxistin. Belkî di asta civaka Kurd de nebe, lê tu di mêzînê gav îdî alî wa de jî tên avêtin. Tevlîbûn ji alî wa de jî di astakî de pêş dikeve. Nav YPJ'ê de rihê netewa îdî xuya dike. Ve ev çi îfade dike? Yekîtiya netewa jî. Ve ew hurmeta ku îro civaka Kurd ji jinê re dê diyarkirin, tu di mêzînê îdî ew hurmet îdî di alî wa de jî pêş dikeve. Ev çi xwe re derdixe? Yekîtiya netewên ser vê axê jiyan dike, yekîtiya wan netewa jî xwe re pêş dixe. Yanî tiştekî jin di qada parastinê de kir, ne tenê ax parast, ne tenê hemberê rêxistinekî terorîzmê şer kir. Ev rih jî xwe re da pêşxistin. Yek rihê netewî pêşxist ku ji her çar parçeyê Kurdistanê jin tevlî bûn û li ser wê axê şehîd ketin. Ev îfade kir, hemû sinirê ku dijmin li ser axa Kurdistanê danîn û rixmê hemû hewldanê wa ku her tim gelê Kurd nav wî bi xwe de jî parçebûnê te dine çêkirin, ev hemû vala derxist. Ji bo navê jî zirva rihê netewî di kesayeta va şehîda de xwe da pêş. Ev yek. Di duê jî pêşxistina Xwişk û biratiya gelan hundirê Rojavayê Kurdistanê ku îro bûwe mînakek û dinya îro vê natbînê. Bi her kes bi rengê xwe, her kes bi nasnama xwe. Jinekî Suryaniya bi zimanê xwe diaxive nav yekînê de, bi çanda xwe jiyan dike. Jinekî Erebe bi zimanê xwe û çanda xwe jiyan dike. Jinekî em bêjin Aşûriya eynen wisa ji hemû netewa jî. Kîjan jin tê di nav cî xwe digire, bê ku em bêjin ev ji vî dînî ye. Bê ku em bêjin ev ji vê netewê ye. Em hemû wek hev em hevdû re jiyaneke hevbeş em jiyana xwe berdewam dikin. Di astekî de jî ku di qada şer de jî ew ferq û cudabûn ortê de naderkevê. Ortê de tenê yek tişt xwe dê pêş hevaltî. Tenê hevaltî. Ji bo navîna jî bê ku em bêjin netew, bê ku em bêjin dîn, tenê em bêjin heval û her hevalek jî ji bo hevalê wê jiyana xwe ji dest nede karê xwe bidê pêşiya merimiya kotî. Xwe dê pêşiya fîşeka kotî. Tabii ev tiştekî gelekî mezin e. Ev ev meseletekî tenê tu şer dike û tu dikuje yan de tê kuştin nîne. Tiştekî wisa nîne. Ortê de alî felsefîk de diyalektîkek tê avakirin. Tu çawa şer dikî ji bo tu jiyanê bixulqînî, tu çawa şer dikî ji bo tu çandekê bixulqînî, çawa tu şer dikî ji bo tu exlaqekê bixulqînî. Ve îro yek ji serkeftinên şoreşa Rojava çi ye? Ev berhemehênê xulqandine. Ve ez gor gor em jî dibînin tiştê herî pîroz ku me kariyan bikin ev ne. Baş em dizanîn yanî xweseriya demokratîk wekû sîstemeke birêveberî bi taybetî lingekî here giringî wî jin e û mafî jin û beşdariya jin li her alî. Lê em dibînîn li alî eskerî yanî bêjin serbazî bi rastî jin yanî xwe nîşan da ke ne tenê milêkî wî xweserî demokratîk e belke wî xweserî demokratîk diparêze. Lê êwe wek YPJ, êwe wek jin li qadên dî çawa dinerin li mafê jin. Yanî jin bêjîn êsta li alî eskerî wisa belke hindek car bêjîn li mêrîş zêdetir ew bûye. Lê li qadên siyasî, civakî bi giştî êwe wekû YPJ mesela jin çawa dibînin li hundirî Xweseriya Demokratîk? Niha di hemû qadan de dervê qadê xweparastinê jî di hemû qadan de jin pir aktîf tevlîkirina xwe ji re daye çêkirin. Tevî bi du faktora ve girêdaye. Ji xwe faktorê herî bingehîn keda jin bi xwe heye ku bi fedakartîke gelekî mezin tekoşînkê tê de. Gelek jin hene dev ji zarokê xwe û dev ji malê xwe û hevjinê xwe berdane. Îro di qadên dervê Rojava de jî tekoşîna xwe dine meşandin. Yek ji was Sînem Muhammed e ku xwedî mal, xwedî hevjin ema dev ji her tiştê berde û tekoşîna xwe dê meşandin. Mînakeke li ber çavê me û gelek jinên vî rengî îro hene ku vê tekoşînê dine meşandin. Sînem Muhammed berpirsên kantonên Rojava li Ewropayê. Bele. Rast e. Ev na çi îfade dike? Tekoşîna jina Kurd çi di qada diplomasî de be, çi di qada siyasî de be, çi di qada civakî de be, çi di qada hunerî de be bile çandî de be îro bi keda xwe, bi sekna xwe, bi fedakartiya xwe, bi keda xwe hebûnekî xwe tê de daye çêkirin û di asta herî jor de jî pê ve girêdayî ye. Ew jî girîng e. Yê di duwê faktorî duwê jî di destûrê xweseriya demokratîk de garantiya mafê jin heye. Îro xweseriya demokratîk hemû mila de îmkan li jinê re dê vekirin ku jin karibê xwe îfade bike. Karibê xwe hebûna xwe bidê çêkirin. Heta sîstemê hevseroktî yê ku di va qada de heye wekheviya jin û zilam îfade dike. Di tu welata de jî mînakekî wisa nîne. Weke modelekî niha xwe daye pêş. Tê çi manê ku civak bi xwe rêve dibe. Îştî niha em karin civak xwe bi rêve dibe. Gelek şiaratên berê me me bihîstibûn. Demokrasî tê manê ku gel xwe bi rêve dibe. Bes mixabê hemû welatê ku ev şiar bilind kirîn pratîkê de tiştekî wisa nederket ku civak xwe bi rêve bê, gel xwe bi rêve bê. Çunku her tim di beşekî de qismekî ji wê civakê ew kar da meşandin ew jî beşê zilam bû. Feqet roja me îro de tarîfa demokrasiyeta ku îro xweseriya demokratîk rêvebirtî jê re dike cewhera xwe girtiye. Ji bo navêna tu di meyzênê di va qada de pêşketin jî tê çêkirin. Çunku îdî cisim tamam bû. Ji bo îdî karê rehet hereket bike. Û çawa dixwazê karê wisa jî xwe bi tevger bike. Ji bo navêna tê çi îfade kirin? Pêşketina civakekî bi asta tevlîbûna jin ve girêdaye. Xweseriya demokratîk jî ev bi bi. Em bêjin demokrasiyeta xwe bi destûrê xwe demokratîk ev ji xwe mecal jinê re vekiriye ku jin karibe xwe bide îfadekirin. Ve niha jî tu dimeyzênê dervî sîstemê giştî yê rêvebiriyê jinê sîstemê xwe yê jin daye avakirin. Bi xweseriya xwe xwe bi rêve dibe. Bi quweta xwe xwe bi rêve dibe. Û îro ji xwe rêxistina Kongra Star vê demên va demên dawî kongra xwe ji da çêkirin û du kongrê de gihîşte biryarên pir muhim girîng ku daha zêdetir ne tenê jinên Kurd tevayî jinên ji netewê ku ser coğrafyata Rojava jiyan dikin ku karibin bin siya wê nade bi xwe xwe birêve bin û her kes jî vir bi rengê xwe her kes bi rengê xwe. Di platformekê de jinekî Kurd heye bi cilê xwe bergê xwe û bi zimanê xwe, jinekî Sûryan heye bi cilê xwe bergê xwe bi rengê xwe, jinekî Ereb heye bi cilê xwe bergê xwe bi rengê xwe û bi daxwazên hevbeş, bi mebdeên hevbeş tekoşîna xwe ya azadî û azadkirinê pêş ve dibe. Baş e berez Nesrîn dizanîn ke îro YPJ li li şer in yanî li bereyê şer in. û zêde li şerê jî yanî YPJ ew dibe. Lê dizanîn li hundirî Rojava bo nimûne her wek te anî ziman gelek rêxrawên taybet bi jinan yanî rêxrawên serbixwe wan heye. Bo nimûne hêzên parastinê civakî jin heye, kooperatîf û komonên jin heye û li gelên qadin tî YPJ yanî pêwendiya we û bêjin têkiliya YPJ li gel wan rêxrawên din ê sivîl bi taybetî yanî ew wan çawa ye? Ji xwe YPJ û YPK em ji lingê parastinê xweseriya demokratîk in. Lê weke YPJ em parçek ji cismê jin in. Ji bona wê jî di hemû bilan de em hemû jinê ku îro di Rojava de di her qadê ne yê ku em hevdû re jiyan dikin, em hemû bi hevdû re hevdû temam dikin û bi hevdû re sîstemê xwe dine avakirin. Dibê beşek jin di qada leşkerî de cih xwe digirin, beşek jin di qada siyasî de cih xwe digirin yan de di qada ekonomîk de cih xwe digirin û her wiha. Dibê wisa be feqet em hemû cismek îfade dikin. Her kes her parçek ji wî cismî Mekanîzmeke ji bo karibê êdî temam bike. Çawa cismê însan heye, çav heye, poz heye, dev heye, dest hene, ling hene. Eynen sîstema jin di hundirê rojava de weke cismekî îfade dike û em jî parçek ji wî ne. Û ji xwe di aliyê têkiliyan de jî tevayî em bêjin rêxistina jin di hundirê rojava de rêvebirîke wê ya jorîn heye. Ew rêvebirî bi sîstemekî em bêjin herêmî xebat û karê xwe dê meşandin bi hev dûre. Nav vê rêvebiriyê de jî tebî di aliyê YPJ de jî rêvebiriyê cihê xwe tê de digirê û bi hev dûre bi tensîqekî hevbeş û bi xebatekî hevbeş her kes di alana xwe de êdî dibê temamkirina din û wiha rêvebiriyayê tê çêkirin. Belê. Berxwedanê Kobanî yanî bi rastî katêk bû ke YPJ û pirsa jin be hemû dinya nasand. Yanî bêjin ji Kobanî re li dirê Kobanî re Rojava hat nasandin bi bi giştî doza bêjin Rojava hat nasandin. Yanî pirs ewe ye ke pir car yanî dêt gotin ke yanî ewê ke bi taybetî yanî bercesteyê balkêşe beşdariya jin li berxwedanê Kobanî û her wisa serketin û şikandinî DAIŞ li wir. Yanî pirs ewe ye bi rastî. Yanî em wisa pirs wisa lê bikeyin eger jin li Kobanî neba yanî eger berxwedanî jin neba bes berxwedanî zilam ba Kobanî dikarî serkeve? Tabii pirsekî hinekî naveroka xwe hesas e. Niha em wisa lê mêze nakin. Tekoşîna ku di aliyê em bêjin hêza parastinê de hate meşandin YPK kir. YPK jî hêza fedayî, hêzekî fedayî ye ji bo axa Rojava, hêzekî fedayî ye ji bo gelên Rojava. Ji bo navêna tekoşîna ku di alî YPK'ê de hate meşandin, tekoşînekî pir bi wate, pir bi qîmet. Feqet tiştek ortê de heye. Her çendî YPK û YPJ ji hevdu nayê cudakirin di aliyê em bêjin nehj de, di aliyê armanc de, di aliyê mebde de û her du hevdu temam dikin. Lê tekoşîna jin. Cewhera wî tijî dike. Yani cewhera vî cismî tijî dike. Yekbûna jin, yek, yekbûna yani hem yekbûna jin hem yekbûna zilam di qada xweparastinê de Kobanê rizgar kir. Lê tekoşîna jin wir de cudabûna xwe li vir de da nîşandan. Careke mîne di vî astî de jin di qada leşkerî de awakê herî profesyonal karê tekoşînê bide meşandin. Û bi bi dehan jinên YPJ'ê di mewziyê herî li pêş de şehîd ketin. Aslında ew ne berxwedanek bû. Yani isyanek bû. Serhildanek bû. Weke volkanekî teqî dema xwe tijî kir û teqî. Yani giha bû îdî. Ew berhem ew yani ew mero karê çawa îfade kê weke fîkekî çawa bigihe tama xwe bigire Kobanê aslında ji bo YPJ ew bû. Tama xwe da. Ji bo navê ev êlişt îrade DAIŞ werî şikandin. Dîsa şer hat bakirin. Di aliyê şervanên YPG'ê de ez bawer bûm ser jî ketiban. Lê hebûna jin li wê derê gelek tiştên nû xwe re da xulqandin. Yek cara yekemîn rêxistinekî terorîst artêşekî jin hemberî xwe dibîne, tebî ev veşniqandinek tê de da çêkirin. Di du jinên vî asî de profesyonal ku şer bidine meşandin. Ku di profesyonaltiya we de ev îfade kirin, em şer dikin ji bo em jiyan bikin, em şer dikin ji bo em azad bijîn, em şer dikin ji bo em axa xwe parêzin, gelê xwe parêzin. Ne em bikujin wan kuştin. Ev jî seknek bû yanê. Di alîkê din de jî rixmê ew êrişê giran ser me de çêbûn çiku DAIŞ'ê hemû taqeta xwe kom kir û dûr de da xerc kirin. Ev dît. Eger jin di vî astî de tekoşîn dike û şer dike û di vî astî de profesyonal mana tu civak li hemberî min e. DAIŞ gihîşte vê zanebûnê. Civak li hemberî xwe dît. Ji bo navê na tekoşîna got Kobanê dihate meşandin. Kobanê kire Kobana jin. Çku zirve bû, bi rastî jî zirve bû ji bo YPJ'ê. Û ev hêlişt ku biryarekî wisa were girtin roja Kobanê, yanî salê de rojek be roja Kobanê ya cîhanî. Ev tiştekî mîne. Û heta kongira jina cîhanê de îsal ya ku li Nepalê çêbûyî biryarekî wisa hate girtin. Îdeolojiya ta ku îro jin di Rojavayê Kurdistanê de ser dimeşin, gereke li hemû qadên cîhanê gereke semîner ser werin dandin. Çiku ya hêlişt ku tu li wir bibê îradekê ev qasî mezin, ew bîr û baweriyê te bûn yê ku te pê jiyan dikir. Ew îdeolojiya te pê jiyan dikir. Ew felsefa ku te pê jiyan dikir. Ji bo navîna serkeftina YPJ'ê di di Kobanê de serkeftina jina Rojavayî bû yek, serkeftina jina Kurd bû di du, serkeftina jinan yê ku cîhanê hemû nav xwe digire îfada wê naşikir. Ji bo navîna îro hemû jinên cîhanê nasname xwe kirin Kobanê. Ev ev pir girîng e. Em basî Kobanî kir ke te ji bas kir ke bi rastî yanî lûtkeyê here berzî nasandina a şoreşa Rojava a şoreşa jin û mêr yanî bi cîhanê bû. Êsta êwe wek YPJ yanî bo xwe birêz Nesrîn Abdullah çend car dê li Ewropa rayedarên Ewropî dibînît û sazî û rêxrawên din bi giştî dibînî. Yanî wan katê ke te dibînin wan çawa li ser YPJ diaxivin yani yanî nerînî wan li ser YPJ çi ye ewan çawa YPJ çawa şerwanî jinî bêjin YPJ çawa dibînin? Asta ku jina Rojava gihîştiye de taybet jî di pêşengîtiya jina Kurd de me bênga dî got vejniqandinek di va rêxistinê terorîst de da çêkirin di raya cîhanê de jî vejniqandinek bû. Bûyerekî dîrokî ye ji bo tevayî cîhanê. Gelek artêşên bi xwe bawer bûn yê ku bi jimarê wan jî digihîje milyonan û yê ku xwedî herî sîlahên modern û pêşketî ne. Li hemberî va rêxistinên terorîst heta nav ser neketine. Mînaka wêna jî îro 60 dewlet, dewletên herî bi xwe bawer ji cîhanê wek koalîsyonekî dane avakirin û niha li hemberî rêxistinekî weke DAIŞ şer dine meşandin. Fakat heta roja me îro DAIŞ bi dawî nekirin. Lê xilaskirina Kobanê û sekna jiniya Kurd de pêş ket, alê manewî de heybeta DAIŞ şikand. Ew vêna hemû dibînin. Tabii ewna tenê weke jinekî leşker jî li te meyze nakin. Tenê te weke jinekî leşker nabîn. Çiku dibê ez niha wek jinekî leşker bi unîforma xwe leşkerî û bi nasnama xwe leşkerî diçim hevdîtina pêk tênim. Lê te de felsefekî dibînin, di te de fikrekî dibînin, te de îradekî dibînin, di te de zanabûnekî dibînin ku tu hedef dike tu civakekî nû bidê çêkirin. Ku tu hedef dike jiyanekî enternatîf a jiyana heyî tu bidê xulqandin. Tu modelekî pêşkêş dike. Û bi taybet jî di qada leşkerî de tu dizîvirinê tu dike qada parastinê. Ferq heye. Qada leşkerî, qada parastinê ferq heye. Tabii ewna di vê ferqê de ne jî. Ji bona wêna jî alîkî de tu meyzînê hesab têne kirin, alîkî de jî tu meyzînê pir bi hurmet jî nêzîkatî tê çêkirin. Encamê de ev derdikeve gelekî ku ji bo hebûna xwe tekoşîn bike, ji bo nasnama xwe tekoşîn bike, xwe bidê avakirin, wî wextê hurmeta her kesî jî kesib dike. Dibê gor te ji xwe re armanc danî ku tê çawa bijî. Belkî dema dema heyî de ji te re nebêjin ji te re yan de qebûl nekin ku tu vêna pêk bînî lê nayê manê ku bi devikî newê gotin jî hurmeta xwe ji te re tine nîşandan. Baş ew hurmet dizanî ji her aliyek dêt. Yanî ji alên deselatdar, rayedaran meselen Ewropî, serokwezîran, serokkomarên Ewropî her wisa alî sivîl lê din û her wisa partiyên din ke wekû îdeolojî bêjin pir ciyawaz in. Le çep bigire, le partiyên kesk û jîngeparêz bigire. Û bo êwe çawa yanî ew dikin yanî hurmetêke li her alî dêt aliyêke bo xwe dijbe yekin yanî nerênî pir cudayî wan heye. Niha ferq heye. Yanî qada fermî qada ku tê de em bêjin xebatê desthilatdariyê tê meşandin cuda ye qada gel cuda ye. Tu her du qada wextê tênî cem hevdû gelek tiştê wana cewaz in. Di qada resmî de hep berjewendî hene. Tewazunatên siyasî hene. Enternatîfê xwe qebûl yani enternatîfê dervê xwe qebûl nakin. Yan de jî teredudat û mexawifê wa hene ku zû biryar nabidin. Ecebê bikevê bin berjewendî me nakevê. Çunku analitik çi dibêjin yani zeka el we'y dibêjin. Ew li pêş e. Ji bo wê pir bi hesab û kîtab têne kirin. Lê wextê ku tu dizîvirê qada gel, tu dimeyzênê dil diaxive, tu dimeyzên ruh diaxive, tu dimeyzênê xwe te de dibîne û te jî xwe de dibîne. Ev pir girîng in evna. Ji bo navê qada gelerî ya Ewropî de hemêzkirinekî gelekî germ şoreşa Rojava re heye. û ji jinê rojavayî re heye, ji jina kurd re heye. Çiku xwe yanî tey xwe dibînin. Xwe parçek ji te dibînin, te parçek ji xwe dibînin. Û nav civakê de her tim edalet heye. Di civakê de her tim hestên tadamun jê re dibêjin. Heye. Ji bo navê bi rastî seha gel sehekî vekiriye. Ku dikarê her piştgirî jî tu bigirî. Û ev îsbat jî bû. Bi sedan ji gelên Ewropî tevlî şoreşa Rojavayê Kurdistanê bûn, tevlî qada parastinê bûn, gihiştin asta şehadetê jî. Yani xûna xwe ser axa Rojava rijandin. Û gotinê xwe destpêkê jî gotin em pişta we ne, heta gihiştina şehadeta xwe jî gotin em pişta we ne. Ew ji gel hatibûn. Û îro bi sedan hene jî name de vê tevkuştinê hevbeş me re tine meşandin. Alîkê din de rojên herî zehmet me jiyan kirin. Ji gelê Ewropî jî sekna wî. Ya ku di meşan de xwe da pêş, ya ku em bêjin di alîkariya madî de xwe da pêş, ya ku di warê siyasî de ku dextekî çêbikin di cada siyasî de xwe da pêş, ew piştgirî jî me dît. Û niha jî hemû saziyên medenî ku em serlêdanê ji wan re dikin yan de partiyên gel ê ku em serlêdanê ji wan re dikin, em mezin in hem piştgiriya xwe dinin nîşandan, hem alîkî din de jî bi te dihisin. Ev na tiştekî gelek girîng e ku gel bi gelan bihisin. Ji xwe tiştê sîstemê desthilatdar dixwaze her tim bikuje, gelan ji hevdu parçe bike, ji hevdu qut bike. Ji bo navê me karê vê navê jî Şoreşa Rojavayê Kurdistanê hêlişt ku di nav gela de jî ew nêzîkatî ji hevdu re çêbê, nêzîkî hevdu bibin. Ji bo navê na ev demê pêş zemîneke wisa dê vekirin. Wextê gel bibe yek Wî wextî qada desthilatdarî êdî ti bandora xwe nikaribe bike. Dibê ev zamanekî kin de newê kirin. Lê zanabûna ku di gelan de pêş dikeve ji bo yekîtî, ji bo wekhevî ev ê demê pêş berhemê xwe gelek mezin jî bide em vê bawerin jî. Bele. Em yanî dawiya bername bi taybetî bo wî terxan bikin ke YPJ yanî wekû hêzek îro heye. Yanî zor car yanî basî wî dêt kirin ke YPJ yanî li dahatûya ku bêjin Kurdistan ne tenê Kurdistan bêjin hemû parçeyên Kurdistan belke Rojhilatî Navîn tesîrêke xwe ya a civakî yanî kulturî hemû ew dike. Bo nimûne nerînekê dibêje şervanekî jinî YPJ ke îro li hember DAIŞ şer dike ke sibênê vegera yanî di zîvrê jiyana sivîl ew qet zulm li kes yanî qebûl nake. Ne li hundirî malbat ne li hundirî civak û bi giştî ew guhartinekî pir mezin li gel xwe têne. Êwe bi giştî yanî dahatûyî YPJ yanî YPJ sibênê piştî şer çawa dibînin ya tesîra wî li ser civak çawa dibe li dahatû em eger basî bêjîn 5 sal 10 salê din bikeyîn. Ez dixwazim bo vê nêrînê kirine wisa nêrînê xweş bidim. YPJ ji xwe di nav civakê de. Ji xwe tiştê hêliştî ku ev qas goran civakê de çêbibe taybet jî ji bandora hêza xweparastinê em nav civakê de jiyan dikin. Yani em ji wê civakê çêbûn û em niha jî navê civakê de jiyan dikin. Em şev du qut nebûn. Ne ku piştî em şer bisekin û em bizîvirin civakê em çi pêşketina min çêkirin. Ne wisa ye. Em diyalektîkekî wisa niha jiyan nakin. Em diyalektîka jiyana hevbeş jiyan dikin. Her tiştî nav hev de. Ji bo navê ev qas pêşketinên serî çêdibin. Yê lezgîn çêdibin. Ez dixwazim ji bo wê nîrnê vê bêjim. Yani milekî wê şaş e ji ber. Wek yekînên parastina jin ji xwe wextê ku hate avakirin min got şer nebû. Yek armanca ku em pê hatin avakirin parastina axê bû, parastina gel bû û parastina jin bû. Mutlaqa demê pêşî em ê dibê bi rizgarkirina ax, bi rizgarkirina em bêjin gel û mekanîzmaya parastinê wextê xurt bû ortê de jî nayê manê ku qada jin jî rizgar bû. Ku tekoşîna ku îro li hemberî zihniyeta zilamtî tê meşandin nayê manê ku şer biseknê ew jî biseknê. Zihniyetekî 5000 sal çandek xwe re daye xulqandin, exlaqek xwe re daye xulqandin, psîkolojiyek xwe re daye xulqandin. Zû zû dev desthilatdarî ev zihniyet bernadê. Careke di van milet tekoşînê were meşandin. Belkî ne bi rêbazeke eskerî be. Feqet di qada parastinê de bi rêbazên cuda cuda ev tekoşînê were meşandin. Lê îro YPG û YPJ di nav hêzên Sûriya Demokratîk de jî xwe digirin. Ji xwe weke hêzekî jinê tenê Îro di nav Hêzên Sûriya Demokratîk de cihê xwe digirin. Tebî ev jî di milê wêna heye. Milekî wêna hemû grûpên ku îro tevlî hêzê parastina hêzên parastinê ya Sûrî bûne yani hêzên demokratîkî Sûriyeyê Ereb nav de hene, Suryanî nav de hene, Aşûrî nav de hene, Tirkmen nav de hene, Çeçen nav de hene. Yê ku nav vana de jin nîne. Ev careke de rolekî stratejîk dê YPJ. Hem di qada leşkerî de ku karibê diha berfire ku demê pêş bi parçek ji ji hêzên parastina Sûriya Demokratîk weke em em bêjin artêşa azad ya herî rast û milekê din de jî. Ew pêşketinê ku û ew bandora ku YPJ li ser qada Rojava kir, gelên Rojava kir, li tevayî Sûriyeyê belav be. Ku Sûriye êdî bibe xwedî çandekî vî rengî. Ew jî çi ye? Çanda xweparastinê. Hem wek jin, hem wek zilam, hem wek civak. Ji ku zilam jî îhtiyacê wî na ji xweparastinê re heye ji zihniyeta zilamtî, ji çanda zilamtî, ji exlaqê zilamtî. Ji bo navîna rola ku YPJ demê pêşra bê jî yê dîsanê yek ji wayê parastina axa welat bê. Alîkê din de jî wê hêzekî parastinê jin be. Gor em bêjin destûrê ku werê avakirin çarçefa wî destûrî de şiklê wê çawa bê, rêxistina wê çawa bê, tevgera wê çawa bê wî wextî werê belîkirin. Tabii ew ne nîqaşê me niha ye jî. Lê weke hêzekî xweparastinê meşrû Gereke mafekî jin di vî destûrê de jî hebe. Belê. Baş em yanî bi rastî paradoksekî mezin îro em dibînîn li Rojhilatî Navîn. Yanî ji aliyek Rojavayê Kurdistan dibînîn û beşek li Sûriye ke jin li her qadek yanî mafî wî heye, leşkerî wî heye li her alî. Û li aliyekî din yanî temamî yanî axin Rojhilata Navîn bi taybet bi wî nasre yanî mafî jin diyet pêşêlkirin li pir dewletan li herêmê jin li mafên pir seretayî yanî mafên seretayî wanî jin ye. Û em paradoksek yanî bi taybetî Ewropiyek wî dibîne dibîne ke jin li çiqasêke li Rojava û li çiqasêke bo nimûne li Erebistanê Siûdiya li dewletên dî. Heta bo nimûne li Tirkiyeyekî bêjin sekular îro yanî pirsa jin yanî paş deçe piştî desthilatdariya AKP. Yanî êwe ew paradoks ke çawa dibînin ke yanî du paradoksekî wisa bêjin 180 ew pile derece ferqî wan heye. Ji xwe tiştekî ortê de derdikeve ev e. Tekoşîna ku îro tê meşandin tenê ji bo jina Kurd nîne. Ji bo tevayî jinan e. Hem tevayî Rojhilata Navîn hem de jî tevayî cîhanê. Dibê weke hêzekî YPJ neçê Kuwêt de şer neke ji bo jinê. Yan de neçê me Sûdî Erebîstan de şer neke. Çunku em hêzên Rojavayî ne. Lê felsefa ku îro tê xulqandin û zanebûna ku îro tê xulqandin bandorê ser jinên va welata hemû weş dike. Û di roja me îro de mînakê wêna Bakurê Kurdistanê de êrîşa ku AKP dike li ser gelê me aslında êrîşeke li ser jinê jî. Çunku jina Bakurê Kurdistanê di astekî de ye tekûşîna xwe bernadê, serhildana xwe bernadê welo gezeba wê ya ku çend heyfkî ye ber çavê tê kuştin û di buzdulabiya de diveşêrê wê qebûl dike ama serran mizayê qebûl nake. Tabii evna tiştekî muazzam e. Di Sûr de zarokekî hê heşt heyvî ye. Romê ewqas êrîşa ser Sûriyê hate kirin ku di asta fena bike. Bila wê zaroka kişkok ser milê dayika xwe wê jî teslîmkarî qebûl nekir. Û dayikê jî negot ez ka zaroka xwe biparêzim xwe ji bibime paş. Ev na tenê ne ne meseletekî xweparastinekî bedenî ye. Ev na ne tenê ez bajara xwe birnadim, ez axa xwe birnadim, tenê ne ev e. Sekneke, felsefekê îfade dike, mebdeekî îfade dike, exlaqekî îfade dike, îsyanekî îfade dike. Û dawî jî ew serket. Çunku cografiyet insan azad nake. Cografiyet civakan azad nake. Di welatên ku îro şoriş çêbûne, serketin serneketin em wêna nabêjin. Mane cografiyet ya wan nabû. Ew gelê ku isyan kirin hemberî nîzamên xwe, cografiyet cografiyeta wan nabû. Gelên Ereb mîsalê hundirê Sûriya de li hemberî sîstemê sekinîn mane nivîsandibûn. Dewleta Erebî Sûrî welatê wa bû ama li hemberî nîzamê derketin. Mana tu cografiyet faktorek e. Yek ji faktoran e. Bele. Nayê manê ku wî civakî û însanê azad dike. Ji bona wêna jî îro Rojava de pêş ket, îro di Kurdistanê de em bêjin pêş ket, feqet modeleke ku li her derî de jî karî wê rûniştand. Gelek spas bo beşdariya te berêz Nesrîn Ebdullah. Zor spas ji bo. Bi xêr hatin bo Newroz TV, bo bernameya Gelê Azad û bo Swîd. Bi xêr hatin. Zor spas. Silav û rêzê min ji bo hem temaşevanan hem ji bo we jî. Bînerên hêja zor xweşhal bûyn ke berêz Nesrîn Ebdullah fermandeyê یەپەژە و هەروەها وتەبێژی یەپەگە و یەپەژە کە ئێستا لە ئەوروپا لە سەرداندایە وەڵامی پرسیارەکانی ئەم جارەی گەلی ئازادی دایەوە. لە ئازادی و بۆ ئازادیدا بژین ماڵتانەوە.